Ji ekranê Nûçe TV'ye êvar baş, êvara xweş temaşevanê hêja. Ez Gülsan Korban bi bernameya Çima îro dîsa em li pêşberê we ne bi were ne bi rojevên germ îro em dîsa li pêşberê we ne. Vegu rojeva me germ e ji ber ku rojev îro gelkî tir ye. Hûn dizanin li Tirkiye niha mijarên sereke hene. Ji wan yek jî civîna NATOyê ango lûtkaya NATOyê ku pêk bê. Lûtkaya NATOyê sibê wê li Enqereyê dest pê bike li bendiya serok û serokwezîrê 32 welatan bên Enqerê û beşdarê vê civînê bibin. Serokkomarê yani serokê Amerîkayê Donald Trump jî wê li Enqereyê be sibê ew ê ji were vê derê. Serokê 32 welatan wê werin tev li vê civînê bibin. Navaroka vê civînê çi ye? Çi tê axaftin? Rojeva sereke çi ye û küçük Kurdan eleqedar dike. Taybete em ê wan hûrgiliya bînin ser ekranê we û wî bikolin ku van civînan çi ji bo Kurdan tîne û çi dibe di nava wan civînan de çi tê axaftin em hineke wan bikolin bi mêvanê xwe re. Ji aliyê din dosyaya Rojîn Kabayî jî heye. Ev demek heye hûn dizanin xwendekara zanîngeha ya wanê ya zanîngeha 100. yılê bû Rojîn Kabayî beriya 2 salan 2024 de li wanê wenda bibû. Ji wê rojê ve bavê li adaletê digere. Dibêje bi keça min çi hatiye? Çi hatiye serê keça min? Kujerê wî kîne? Ev 2 sale li du adaletê em ê çîroka wê bînin ser ekranê we ji ber ku bavê Rojîn Kabayî jî wê li vê derabe stûdyê mêvanê me be. Behsa hem behsa mücadele tekoşîna xwe ya adaletê bike û ka kujerên Rojînê kî ye? Ev 2 sale çima li du adaletê digere li Tirkiye wêneke behsa wê bike. Ji aliyê din konferansa xwixnazan pêk hat dawiya heftê de li Amedê. Gelek parêzerên ji bajarên Bakurê Kurdistanê tê li vê konferansê bûn. Çi encamname dereket ji konferansê? Çi hat nîqaş kirin? Çima hukuk ew qasî giring e ji bo Kurdan em êneke wê nîqaş bikin bê mêvanê xwe re. Parêzer Mehmet Emîn Aktar mêvanê me zor spas ji bo hatina we spas. Nivîskar Rifat Ronî spas ji bo hatina merheba. Her wiha ne tenê mêvanê me stûdyoyê wê li Enqerê jî mêvanê me hebe. Rojnamevan Mahmud Altıntaş ji Enqerê ve beşdarê bername bibe. Mahmud merhaba ji te jî her wiha û tu bi xêr hatî bernama me di serê de em xêrhatina wî jî bikin. Em ê bi mijara NATOyê dest pê bikin temaşevanê hêja ji ber ku mijara sereke ye ev nêzîkî hefteyeke hema bibêjin li Tirkiye ev mijar tê axaftin û geleke nêrîn û nirxandin li ser civîna lûtkaya NATOyê tê kirin. Mahmud tu jî dişopînî tu li Enqereyê. Ew li hêke zêde û berfireh nehatiye li girtin li Enqerê û em dizanin ku gelek kes hatine binçavkirin ev çend roj li Enqerê. Rewşewan kesan çawa ye di ser dixwazim bipirsin di serî de rewşewan kesan çawa ye heta navçeyên kes hatiye girtin û hikûmet dixwaze ji vê civînê çi sûdê bigire? Belê di serî da em wek beş yanî ziman qala Enqereyê bikin ku bira lûtkeya NATOyê werin derxistin lûtkeye yo şeçemîn ya NATOyê werin derxistin ve NATOyê 28 Haziranê da hetanî me he şekil nav ne rewşa awarte rewşek nabikirin le bi sepanê diyar e rewşeka awartiye ragihandin marte beriya li Ankara nadan bajarên Bakurê Kurdistanê û serdagirtina malan çêbûn o hatta li gor danê hatta niha li gor aniyên jaliyê dayî 4000 kes hatiye bincavkirin û ji van 200 kes hatine girtin 300 kes hatine girtin di nav van da kesên ku bi girtina malê hatine cezakirin hene o her wa ku dibin çavan dane hene ji ber ku tu li dijî gelek serdagirtina malan çebo gelek kesin o hîn çavan dane hala Ankara gelek cihan polisan hatine danîn nasnamaya welatiyan te kontrol kirin o em dikarin ev şeke ava hatiye ragihanin her kes nav le ne hatı ber şawartê jî bi serpan kiriyarên rewşeke awarte heye o telên ku mêvanên NATOyê
navanda serokên hükümevan o akademisyenin kulle şokunu cihane kuvan otelanın cihanji derdore lohan gece farne kafe tını gittin valatin karın ham bebin jiber hendiye her vaha gelek malin nezi kumariye ko der malivaniye je lütke natuye rabike gelek avahi dore malbatin duan der dunya ko hatını derxistin o ev ji otelam hatını beçhanin ev ji ye jiber nat ye nel malin ko otelam andar hade çekirin her vaha gelek par Jacob Farko Amerika'ya Macron razı bekar bekar derdora farka işteki vali aniyen tabi hatın ev malbaşı perene بله bu taranda kerene bu evlahiye بله her vaha محمود ام پیچک ناوبر بدن دوردا لبرکم میوانی میجنه خوازم جوان جی پرسپکن تو مرحبا benim بريز رفاتروني وكي محمود يعني زمان نهار أنقرة روشك عوارتي وبس وكي كونكو بهزار انكس هاتنا قرتن تسركرن روشك وهذا أبلود كابيكتي وسروك سي ودو ولاتا تبي في جيفين دبا دسير دبا كويا قالوا أب جيفين بفي رنجي هردم جبو كيري كردان ناي يعني جو كردان راوي تشبينه دمان جيفينان ده تايبت تشتين آخافتن تنه مجار أولهية ولاتانه آن جبو هیک نتوان بریارین جدایی تگرتن دوان جوینان ده. بله yani براستی شخم زن yani beri که جوینا ناتو جوینا لودکه ناتو دست پی بکه همه بری 10 روزان اپراسیون و بنچاف کردن دست پی کرد و همزانو که حتی نه بسدان و آگاهی که محمود داد دوره 10,000 بنچاف کردن چه بونه افجی جوخه استا ترکیه روشت ترکیه هم جالی حقوقی و هم جالی دموکراسی و نشان داده لی تفهم کردن یعنی دولت ترکیه جبوی که افجار دویمینه لودکه ناتو ترکیه جمعه یک 10,004 da anahacı embejin pişti 2 saledin berel İstanbul'a çev bu nahacı Ankara'ya tefhem kır yani Türkiye dixwaze ku ev civina kulve deri li velatê wan li paytexta wan pêk were bê problem bê pirsgirêk derbas bibe lêbelê êdî cihana hemdem dünya vantişta derbaz kiriye u embejin jibona evlahiye jî jibona aramiye jî rew rêbazên ku embejin bey operasyon bey binçavkirin bey tundî dikare evlahî were girtin lê ev jî evan operasyona jî û binçavkirina jî xwe asta Türkiye a demokrasiye nîşan didin. İjar gavak em ben ser giringiya ev em bejin lütke NATO'ya ku li Türkiye îrotê çikir niha li rojhilata navîn welatê Ereban jî di nav de yekane endama NATO'ya welatê Türkiye devleta Türkiye ji xeynê wî li vê herêmê tenê İsrail jî em bêjin wek ewan nîv endam wisa ji aliyê ewlehî û ew ê ve endamtiyek wê heye lê li derve Tirkiye li derê em bêjin li vê herêmê endamekî ku NATOyê û Amerîka bixwaze herêmê bawakî ji wê ewlehiya herêmê karibe pêra hevkariyê bike hevpariyê bike nîne îjar çima niha li yani Tirkiye duvarê leşkerî de ji Tirkiye gelekî bihêze ji ber Yani ku ji xwe hêza wê tê- leşkerî di NATOyê de ya duyeme Ji xwe tê gotin ku di nava endamên NATOyê de ji aliyê hêjmara leşkerî ve ji aliyê hêza leşkerî ve artêşa duyemîn a NATO Tirkiye lêbelê mesela dem bi dem tê zanîn ku di 1940 de gava ku
NATO hate damezrandın. 3 sal piştî Türkiye yani berê xuda bu Avrupa'ya Ali Rojava û sala 1952 da biye endamên NATO'ya. Ji vê demê heta vê demê endamên lê em bêjin de sala 1974 da dema ku dünyaya got dünya wisa bi nav diket dibêje ku Qibris hat dagirkirin lê Tirkiye jî dibêje navê danî bû em bêjin hereketa aştiye yani tevgera aştiye. Wê gavê têkiliyên Amerîka yani NATO'yê û Tirkiyeyê gelek xirab bû heta ku hate cemdandin Tirkiye jî li hemberê wê em bêjin ji xeynê wê baregeha İncirlikê hemû baregehên din em bêjin wê hevpeymanê betal kir û ew nelhevî ew qirîz wisa dewam kir heta sala 1978 êdî ew qirîza di navbera Tirkiye û NATO'ya de hinekî sar bû hinekî em bêjin ber bi asayîbûnê normalbûnê çû piştî wî endamtiya Tirkiye dîsa jî hate qebûl kirin anha endama yekemîn li vê herêmê li Rojhilata Navîn wekî me got Welatê Ereba jî di nav de endama yek endamekî a NATO'ya li herêmê îcar çima yani mesela ev civîn li Tirkiye çêdibe em dizanim ku yani Rojhilata Navîn û bi taybetî şerê dawî ê di navbera İran, İsraîl û Amerîkayê de germayiyekî mezin rewşekî awarte li vê herêmê çêkiriye û niha jî pêwîstî pê heye ku NATO ya jî Amerîka bi endamê xwe NATO'yê dikaribe li vê derê hinkî çavê duyemîn ji bo çavderiyê bike û her wiha ji bo ewlehiyê jî û ji ber vê jî a ku tê hişê mirovan û endama yekemîn ji ber ku Tirkiye li vê derê civîn çêdibe lê giringiya vê ew ê em bêjin vê civînê jî bi rastî ji bo Tirkiyeyê û ji bo gelê Kurd jî yani em bêjin nebêjin li vê welatê li vê herêmê li Rojhilata Navîn çi dibe bila bibe bi awakî erênî ya jî neyînî gelê Kurd eleqedar dike. Her wiha li Rojhilata Navîn çi dibe bila bibe çi li vî tevger hebe çi şer pevçûn ya jî em bêjin hevdîtin hebin her wiha Tirkiye jî muhatabe û dixwaze midaxil bibe dibêje ku ez li vê herêmê bêyê min divê tişkî nebe em li Sûriye zanin ku Sûriye em bêjin ji destpêka şerê Sûriye heta vê demê Tirkiye xwe wekî em bêjin aktorê yekemîn ê vê herêmê dihesibîne û Em ê behnokek bidin ji ber ku gelek alî jî nerazîbûn nîşanê vê civînê da me goya hezaran kes hatine girtin û desteserkirin gelek alî ji li hember vê daxuyanî dan û li hember civînê derketin ji wan aliyan yek ji Dem Partî bû temaşevanê hêja em ji Mahmûd pirsin Mahmûd bi me re ez bowerim Dem Partî û gelek hinek partiyên çepkir çima bertek nîşanê vê civînê didin û li hember vê derdikevin Belê NATO her tim ji gelan ra ji taybet ji Rojhilata Navîn ji bo Rojhilata Navîn wê ji sedema şer û pevçûnan ji xwe sekreterê giştî ye NATOyê jî di makaleya xwe de diyar kir ku makaleya xwe dawî de diyar kir ku evî dema şer derbas dema aştiye derbas dibe ji amorên parastinê yani çekan ra zêdetir hilberîn vekirin û evî dema şer e û her wiha İran, Rusya û Çîn wek Petere hat dîtin û got dibe li dijî vana zext hîn zêdetir bibin maqale di civîna NATO jî dese li ser se xala berawestandin ji van xalan ya yekemîn pişkiriya Ukrayna û zextin li ser Rusya zêdetir bibin ya din jî hilberînên çekan yani hilberînên parastinê ku hatine binavkirin a çekan e ben zêdekirin û her wiha hilberînên çekan di nav dewletên NATOya de werin parvekirin bêguman Tirkiye Rûsya roleke bidin piştî ve civîne û ew jî nîşan didiye ku ew lûtkeya NATOya de bibe sedema şer û pevçûnan li Rojhilata Navîn carekê din
hem makaleya sekretere giştiye NATO'ya da hem jî beriyan becivîne jî belütkeye jî geşadanên li rojhilata navîn şer û pevçûnên ki dibûn her wiha şerê di navbera Ukrayna û Rusyayê êrişên Amerîka û İsraîlê li dijî Îranê geşadanên şer her ku diçûn kûrtir dibûn. Piştî ber lûtkeya NATOya jî wisa xuya ye hem di daxuyaniyên ten dayîn hem jî rewşa herêmê jî wisa nîşan diye ku ew şer û pevçûn dê zêdetir bibin. O Dem Partî di serî da o Partiyên Sosyalîst yên Tirkiye jî Sosyalîst û Demokratîk li Tirkiye jî ji ber ku NATOya her tim şer û pevçûn bi xwe re aniye şer û pevçûn li ser gelan ders kiriye li dijî NATOya o li dijî şer desasê xwe de li dijî şer daxuyaniyan didin. Ji bo ku edî li rojhilata navîn ji xwe di daxuyaniyên ten dayîn de jî bine veyeke texîz kirin. Divê dibêjin divê şerê li rojhilata navîn ber rawestandin o aştiyek mayînde di navbera gelan da pek were o edî ew şer bi temamî jî holê rabin. Ji bo veya jî bertek nîşan didin. Wek niha ji me qal kir sekreterê giştî NATOya qala şer dikiye yani ve makaleye o belütke NATOya da jî dê zêdetir li ser şerên nû were rawestanin ji ber ku şerê ku heyî niha li cîhanê tê kirin dê hîn mezintir bibe taybet jî heta Rusya, Çin û Îranê li dijî bûna şer de hîn mezintir bibe. Yani belütke NATOya da li ser vê yeke biryare ware dayîn. Vê guman ew yek de rojhilata navîn jî bandorek mezin bike û rojhilata navîn de jî derroleke li Tirkiye re ware dayîn. Wek de zanîn Tirkiye her tim weke karakolekî Amerîkayê li rojhilata navîn kar dikir. Niha şimva jî piştî belütkeyê jî rolek din ji Tirkiye re ware dayîn û ev rol jî li got berjewendiyên di serî da Amerîka û NATOya bibe. O ew şer û pevçûnên ku heyî jî wisa xuya ye piştî ber lûtkeyê de kûrtir bibe. Em dikarin ku dest bêjin bertekên ku li dijî ber lûtkeyê ten dayîn jî zêdetir li dijî şer û pevçûnên ku de bi xwe re bînin li ser vê yekê ye. Belê mam spas. Birêz aktar em di pêvajiyekê niha derbas dibin. Yani em behsa bêçekirina pekekê dikin li vê derê li Tirkiyeyê. Em behsa vê tiştê dikin kanûneke bê meclisê û li parlamentoyê derbas ve piştî wê gavên yasayê bênavetin. Divan rojan ve vê nîqaş dikir. Divan rojên ku em vê tiştê nîqaş dikin, bêçekirina pekekê dikin, gavên yasayî dikin, li darxistina lûtkeyeke wisa bi vî rengî li Enqerê tê çi watê? Pirseke zehmet ne zibanê ji bo we. Tê çi watê? Yani ev tesadüfe gelo ango ev lûtke wê rê li ber aştî veke ango rê li ber şer veke. Yani NATO ittifakekî çekdar e ya leşkerî ji ber wê ki em bêjin kesê ku NATOda civiyana sîv du devletê ku endamê NATOyê ne bawerim ji bo tendurustiyê ne civiyana li hev yani jî em bêjin ji bo ekolojî bi hevranînin navê bikin jî ji bo beravaniyê bêjî rast ji bo şer yani ittifakekî ji bo şerê şiqa diçe da hêza wî zêde dibe çek zêde ne çekê nû derdixin balafirên nû derdixin ya yani teknolojîkan nû li wê gorê bikin civîna wê o vê meselê bawerim hev rast tekirdar nînin ji ber çi dibêjim Bek hine alî bi hev vegirêdin ji bo em pirsî. na ji wê nikarim bêjim ji ber çi dikarim bêjim sîvli devletane tê bawerim hinkî devleta pirtesîra wan ser NATO'yu tüm ama kesê devletê nekan bêjin vana devletê xurtun gomezin jî pêşengiya vî karî Amerîka dikişîne ew wekî nekan bêjin İngilistanê ye Fransayê ye Almanya heye İtalya heye yani devletê neka got bêhêzin ciwan dibêjim yani ji alî hejmara leşkerê xwe jî hinkî neka got nebêhêz bî ji alî teknolojiyê xwe hêzin ji wek Belçîk weka Holland wek Danimark wek Norwêj devletê bî hawî vana hemû وانا هندو نامي اوكن ناتو الناتو لگور دنیا دالی بو و دمه تشکیل لگور خو ifade ettik. Ve denge ifade ettik.
embejin hemen pakta Varşova'ya dikilika. İro dünya bir ekali o NATO yekcar çıkardı çet böyle kezeki yekcar perkurttu be. Tişeki yapha go be kontrol be ve çağı go ali ki xudi hez be zede xudi hez be باورن جبو همو گلاله جبو همو کسان را کسی مروایی را تعلق کیش yani زیادتر خودی هزبون و زیادتر kent çabacım gafin leşkeri gote navetin o siyasetteki bir havete meşandını biraz zedetir jbu mrovahiye tişeki başine gelek kesin sada beje welaten kutevli dibin dibin bu parasına welat xam tevli ve evet dibin veya tefan tişeki ne kan bejem bejim ki welate godbire evke Sovyet evdamını ne tesira Sovyet evdamını veya kesi golcu Sovyet sakat yani bejim Ukrayna dukas ve endam NATO'yu Rusya ile hember ve şekli çend sale nava Rusya ve Ukrayna'da şer devam ki droberi roki bereji nuva tisa şer geç bu o eriş birin ser Kiev'e yemişin Rusya bestire ki jiberçe bu sakoyadı ki seroki Ukraynacı dve lutkeyi da bu lutke civina gol Ankara çezbe bu eşe ver Ankara ve gelek sar evditin dine Trump peşi Trump kesin kalacı ve evditin dine Jibu şey evditne, jibu bejeki Ali Karize'den var bugün, Çekse'den var bugün. Jali ki de NATO'da belki Ali kişer. Ama jali ne kadar NATO'ya da gelek problemi var hele. Jiberçi problemi var hele. NATO az bavarım nezi trilyon dolar bütçe be. Sala yani bütçe sala vakt trilyon dolar digre. Veya paranın ne veci her devlet lugora xutu şekilde kiviyor. Le parani devleti yekbin Amerika'da evde bu paranın evde jibere ve keçi rodbe ki debe madde az bir peridedim ve şahı xodi gotneyeceğiz zedetir xodi gotneyim erişi gobrenle hember İran'ı tuxas devleti Avrupa'ya ali karbon var yani ez vatan seri mücadele evet beşim jibere ve keçi nav xudacı yani NATO nav xudacı nikaşı giring tikel ve abi Parçabunek jeydi navandı Parçabun çene beje demek şekli nikajı bigirli gorku. Yani peyman bu gara bir şekli nikajı bu gara. İhtimal ki meznet işte bir havacı var ne kırın. Var nikaş kırın. Hinki devlet demek yani bu evliya bu bunun endamı evkeci fakat bilmiyorum beje ki kesik o ne endamı bakım Silvestri ne endamı NATO neci lebeli problem ki vantine. Jale evliya problem ki vantine şu abi. Lebeli ve dama Davida go erişe Rusya go erişe Ukrayna bir amzanı ki disale Davida Finlandu Svet xwastin ben endam evke ki Türkiye muhalefet kilen var o nişanda lebele Davida kabul kir evcan kabul endamı NATO'yu veya bir havi yok bunu lebele Cibuşil Ankara bir yapıyor veya koyadı ki de mehbere ve karar nasıl çen sal bere karar aslında ne kol Ankara deve demeda evcivi çevre. Jiberi ve ekeci bu şey roja proselata navinda rojavayı gelme. Şaru peçun zedehiye. Bu sağlaya mecil kadar Suriye ve paşa erişi vatı İran'ı beri Yemen'e diyeceka ligelekciya şaru peçunene NATO'cu dvi meselede rastla cana rast cana cink endame NATO'yu mecbur koalisyon ki kadar Suriye Vakine kambejin de İran'ı devleti Amerika'yı yek boyu wan bu destevan eriş bir ser İran'ı NATO bir şekli bahava ki de nafşar da bu. Jibere ve ki şer kurnez bel vedri. Ne katin nafşar lehember ve derketin. Yani lehember ve bahava ki zinde derneketin le nekatin nafşar Amerika o İran'ı. Eğer pişkire bikra velatı din. Vaki bu ya aqas endamı he evştiketan nafşar. ويدا ميوي شرب تشاوي بجوهريا روشا كرداوي بتشب بنا منك yani embejin ki Türkiye dahil şer buna İran erişi Türkiye bakımına logo peymana NATO devleti ki endame NATO go eriş varan serve sarahavi erişle go bu xaze da xaz bike NATO gel havara veriyor jibere ki yani karbon teşekkür mesaj bakımına gotun için zara gotun ki henki Türkiye var Türkiye'den Türkiye erişatlı Türkiye'ci Türkiye ve seri de kabul nekir. Ne xwest Ali kişer. Bele. Ve ne xwest Ali kişer. Seri de gonat işteki vatının bir sermadat ve avukatın füzeye xavet bunu da böyle tişteki Türkiye ne geti eriş Türkiye ne bunu rast. Ya.
Biraz faturun eğer Türkiye biraz milletin aktar koy babar Ali keşer mesela Aliyek bana o gelek endam NATO'ya jiber ku bikitan nav ve şer İran'ı o Amerika'yı Rafşa Kurdan ve çi bana yani Kurd tesire keça ve servan bıkrana jiber Kurd naha mesela şer İran'ı o Amerika'yı da نخواستن بکوین نوا اوج نخواست بکوین نوا و شری اولالیه کیمان اگر وان ولات بکت نوا مثلا بریتانیا هي فرانسا هي اگر وان ولات بکت نوا و شری و تسراویه لسر سوریه و ایران شابوانا نه اف جوینا کو نهال استانبول تکرن ل انقره تکرن براستی جخه دناوا اندام ناتو ده هناك وان نلاويه كبرز اختار جي قال كرتا جي قال كر نلاويه كد نابرا اندام ناتو هذانا مثلا قبل شهر ايران داس بيكر امريكا جي قالك ولا تاخذ كب هم كشتي خو هم جي ام بجنوان بندر خو يعني ليمان خو وهم جي بارجين خو جي امريكا يعني جي امريكا رافاكه دسريدا اسبانيا برتک نشانده گفت که از نب آلیکی بیشاری و اصلا نلهویه که نبرا اسپانیا و امریکا داشتش خو هبو هر وها ولات اسپانیا کم ولات بو کوز باور بدنگی و تشتیان بله بله جوان یک کسی که اصلا بدنگ و تشتیان نزم yani ام بجن آلمانیا فرانسا ایتالیا وان ولات آجی پر اصلا گرم مزن نکنجی وقت شکل لاواز بودنگ اصلا بدنگ دنگ خو بلند نکرن لبله لوان ولات دامو اصلا بدنگیک و وقت نرازو بنک بدنگ هبو آنها اساس و لوتکه کو تکرن هناك وان نلهوی نوا ناتو نقاش بکن و هری گرینجی از تشتکته تحمین کرن اف بچه کو جبونا آلیکاریا اوکراینا ته وقتاندن هر سال و ته yani گوتن کو او پری کو جبو شر اوکراینا ته وقتاندن دوی داجی و داخواز زده کرنا و که yani 10 milyar ران اورو يعني انها رقم نايبرام اللي بخاصه ام بيجن بلكي 5 مليار اورو دي ساجي ام بيجن دبي اودا زدبون شي اجا غبا كامر سر مثلا ام بيجن كردان براستيل روجلات الناوين والچار ولاتن كو انها شر لهه باوکی فعلی شر لهه لسوریه جی لإیران جی لعراق جی و هر وها ترکیه جی خب سالانه نباوی شری دایه yani ev civina ku bekirin biryarın ku ben girtin beguman yani veki çok megot endamın NATO'ya ba avaki dibine parastina NATO'ya dane gava ku Aliye ki NATO'ya embejin velate ki endam NATO'ya tiştekte serivi şer dikavme ev dikavme NATO به همو هزا ها و به همو اندام خود داخواست جوان که به هوارا ویدا بچین یا جی آلی کاریاوی بکن. پکی دشار ایرانی ده چما کس به هوارا ترامپ دنیچو؟ یعنی جبر کو اندام ناتو یا ترامپ آوکاری ویه چما کس نشو آلی کاریاوی نکر؟ yani آلی کاری نه گاوا کو دوی خالا پنجمین ناتوی ده گاوا کو ایریشه کی لسر اندامه کی خطره یک لسر اندامه کی ناتوی هبه لیه بخواه امریکا بخواه ایریشکار بو یعنی نه او بو جبوناوی ایدی دنیا همدن براستی ایدی باور دکه که به هفدیتنا بمذاکره با خفتنان پرسگریک چاره سر ببن و شاره که ریل بر قرکنا و که امبیجن دل ایشیا و که زیده ایشان چه بکجی گلک ولات دیل همبری ویانه اجبر ویجی اجبر کو امبیجن روشا کن ها جهان ته دایا جخوا امزانن yani جشر جهان ای کمین دویمین و شر قومینه به میلیونان انسان جهان خوش دست دایا و داوی داجی امبیجن به آشتی به انجام بونه جبرویجی yani dünya hemdem a iroin
پرانیا ولاتên cîhanê li hemberî şer naxwazin şerekî ku wisa di nava ve de çêbe ez bawerim Ji ber wî piştgirina biyawe he? yani ev rewşa em bêjin ku li hemberî Amerîka jî pêk hat yani Amerîka bi rastî di kesetiya Trump de hinekî siyaseteke wisa bê îstiqrar jî heye yani dinya قبول ناکه نه عجبینه جبروی جی اوسا گرم لی مزن ناکه لی جبروی گریدانا ام بیشن اندام بونا ناتو و هف پاریه و هف کاریه اوسا حتی نه بوی اوی ام بیشن اوسا دنگک بلندر نکتیه لی از بارم وان مجارا دوی جوینا لوتکه داجی ورن روزه و هنک جی از بارم رخنه جی زده زده بنا karşı be gotun. Rezaklar uçtu da fikrin. Divem jare da belki yani gelek velat pişkirnedan Trump tevlişer ne bun belki me gol khala penjan yanatoy kudserde ma avakırna bir de heye. Kese kulhem tevlişer be de kese diji pişgiya bike. Velatin dinji. İçma da İran'da pişkirmene değil. Erişkil devleti yekbuyu Amerikan at fikrin. Eriş. Eriş var. Bunu eriş kırıyor. Revşu sabe jardım pişkirinay. Dişa pişkirin. Ne diyor ki bu eriş var el serevke. Servan be ben. Bizim ser Amerika be. Eriş Türkiye be. Türkiye havar be. Den be. Alikari bu gazda. Beminet be. Beni taluke ki. Trump de bejbo mxatareye İran. Dibêj bûm xeterê ew ji dibên na pîhavînî ne ez barim vê da dîqaşê girîn servê mezin servê çêbin diya jî wek mamoste got mesela mezin yek dîne dona Ukrayna tenê mesela Suriye jî çünkü ekserokê Suriye anha jî demkî jî şara jê wê Ankara'yê be Xwe bi rojê hevdîtinê bikin heman demêde yani di plana de ew hey Trump bi şara wisa xwe bike herêkî wan faturekî de berwan hesabekî de berwan bêjî vê hesabê çi baxibin biyawe wisa tişek xwe dike dibêjin ki cihaz Ali Abori var tüm o staj dibêjin ki şerê Ukrayna û Rusya'yê da em jî devletê Avrupa û Amerika bi xwe zêdetir finanse dikin vê çek didine pere didine ki biha binefsa Ukrayna heta anha li ser piyana zman nikar berxudana ji ber ekê jî vêya dewam dikin ew bêjî ki tenê nakime nêka ji wî ji herî tişek bigin ser xwe ji vê derê êdî endamtiya NATO'yê endamtiyekê êdî lüks e yani bahaye bahay ve zedet beceriyeki. Demek ki devlete embejin ki tehlike o member tahlikenin min duri ve tahlike ve şuan bejen ediyendem tiya nokta şuan tedam. Evet. Ha, karı veya bejen. Şimdi ne tahlike ki danayım. Teşekkür tahlike isterim için ama ediyendem tiya nokta şuan bejen. Mümkün veya. Lebede çünkü devlet acban raci evken. Bıçağı şu an bejen endem tiya NATO'ya juanra vakit kitine, vakit presijek istine. Dve dedim yani همو دولت ناتو da یک şu an mümkün o zede ilişkilerini ister. Bana şart yine be o vakit ne kadar bir şekilde ki evlerim. De hemen de parastın jinin ertiş. Mesela Seroki Amerika Donald Trump rad bez şeveki de Seroki Venezuela bez ne xelet. Rad bu digritine. Çıkar digrit ve tu dine Seroki. O iş parastın jinin de hemen de jibo velate ku endam NATO yine. Kutişe ki biseriyon vanne bir rengi. Bir rengi veya tabii mümkün veya değil ama tretişik o kırtışık bir hukuku bu. Kadın abone tretişik bir hukuku bu. Taraf devletekine kaç ve dresler okey ve devlet ve bigri. Evet. Bana beni velatı hoğutur ve de bir darız da bir darızandın. Tişekine kam bravuriya Trump bravur ki be pivane. Pivan zertine yani sivero çitişik şirket ve ne zani. Lebeli devlete yekbuin Amerika devleti gor hukuka nav xudat esas kirin yani aviyeyim. Erkeği bejin cev cuda nembeşin yani yasayıcı o bravurici o darazi cev cuda. Jiber bir bine kontrol eder. Mesela xwat çini karabke. İran bejin müjdar da okey hilbijartni okey yani kongre yani. Lugor hilbijartni kongre eğer ko partiyavi kem ve hezmara ama kem ve o her do kadacı ko ser nekeve yani her bu baskı kongresi ser nekeve hangi daha fazla konu kar kongre der baskı bir hotçik vacip ke ne karabile Türkiye paralel bendavaya şey kocaeli bir havi hevditine ki bir Trump'la amacın balafray go ökün go nu ve derkeven Türkiye'ci go bu şirket ve proje bu o Türkiye'de derkete او ben FC5 tişkip sana. FC5 beşin. Juanad beş mekaneka o Türkiye için ki evkeneka motor atmadı. Belki kez balafraz kartını az öküm de böyle motor evanjı pevsiyon motor evanı motor evanı. Öyle ben de herkes korku ben de tişkineka
تجيبين محتمل افانتج بين روجا وان تستورن روجا يا جريك او باحمد شرار سروكي دمكي سوري رو هفدتنك بك ام جارك جرينج جبو كردان ام فيني خاش بكم بهفره اللي تصير خوازم جبركو ترامب تي انقره او لهيك زيده وبرفره جبوي هاتا قرتن دبيجي بحزار كيسي زبور تي انقره محمود برسل محمود جبركو لانقره محمود ترامب ويسبي ساعات شندادا ورا جنا هذا او لهيك برفره نايب تغميكرنج بوي هاتيه قرتن بچن کسی رای ور انقره پلان و پروگرام اوی چیه لبردسته آگاهی نگلو بله لسر هاتنا ترامپ و سات داوی اره ده آقافتن جبل لطکه ناتیه دستاتن سبده بده ل دستات هاتنا ترامپ باورم جبر اولهیه به ساعت که دیار کردی کو وره چند اوتل تنه گفتن وان اوتلان دا بمینه وان اوتلان دا یکل بمینه اوتل جی لنزی قصرا سرکوماریه کلوت که ناتویا ورا وره لدرخستن لنزی وره ده گفتن دوان اوتلان دا یکل دا بمینه و ساعتین سبدا وره ل وقت نگو جبو اولهیه ساعتا هاتنا ترامپ نه دیاره هر وها وکوش یعنی زمان ترامپ تیما خواه اولهیه بای تیما یعنی تیما خواه کووید پاریزه بیوید تیما باوره یعنی لترکیه زیدتر یه تیما خواه باوره برا ترامپ تیما وی بپاریزه یعنی جالیت ترکیه با باوری اوی به هیزین اولکاری ترکیه نای گلو تیما خوب خوراتینه بله ترامپ جفه بریا نهاجی توی کیجان ولاتی به تیم آخر را توی تیم ولاتین کده چه جالیه وان به نای پارستن جفه به تیم آخر ته پارستن یعنی تیم آکوی ته پاریز جدایه و به تیم ده چه کیجان ولاتی جی به تیم ده چه براجی دیسه به تیم آخر واره پارستن نه تنه جبو ترامپ جبو وقت به دستبک آخاتنا خدا جیگود یعنی امریکارم بیشن جبو هاتنا سروکن حکومت وقت ترامپ سروک فرانسا یا انگلتره جبر وانا انکاره روشک آوارته هاتی راگی هندن در دورا اوتلان آواهین هنه هاتنه بالا کرن او جی روشا اولهیات ترکیه دنیشانه کرم بیجن روشک آوارته هاتیه راگی هندن انکاره جبر هاتنا ترامپ و سرکن حکومتی ینوان والاتا بله محمود سپاس تو بمره به هجبرکو به هی پرسن طبعا بريز اكثر خوازه پرسه كتاب كي كان جبر دتش تاد بجم یک جه جبو اولهیه tabi de Türkiye lüvedre ve civine koşet bek bavarın bisti berjotur serokazir cihaz serokomare yani seroken devlet atın ve ki nekaj kesin nekaj devletin nekajı bu vezir atın temsil kirin biz sadancı vezir ten Türkiye cibin lüve gore jali evlehi ve tedbire goren sendine mert tefam kirin lebele parani az bavarın Türkiye tedbire kodesine cüviz edeter jibu ko bertek le hember civine ne nişandan berteken sivil protestoya sivil ne darxısın az bavarın ve hember ve teşekkür say daraqı ve karınçı bejmara بله وقت دستری داشت میگود د 28 حزیران ده یعنی ده روز بریا جبینه قدخه یا چالاکیان لانکره هات واگهانده اوجی جفه نشانا بر از تنکرنا بر تکینگل یعنی پارتین سیاسی سازین جواکی لدیجی لطکه یا ناتویه بو و هنجی او قدخه بردام دکه قدخه حتی دهه ترمه و بردام بکه لدیجی در قسمت چالاکیان داخیانی خواپیشاندان همه هاتون قدخه کرن ارواها حتی ایروشی بنچاق کرن و گرتن چبون ده لدیجی پارتین سوسیالیست کو خواستن لدیجی ولوتیار ناتویه چالاکیان لدر بخینه protesto kirin ew lutya natiye erîşa polîsan pêkat zêdetirî sed kes hatin bin çap kirin beriya we jî wek me anî ziman li tevahî Tirkiye te gotin ku ew jaliye daxuyaniyên jaliye waletiyên Tirkiye Batiye dayîn ve
زیادتری 4000 کس هاتنه بنچافکرن و جوان زیادتری نزی 300 کسان هاتنه گرتن تبی کسین کوج به جزای گرتنا ماله هاتنه دارزانن یعنی او یک شی وک وجانی زمان جه اولهیا جبو لتگاه ناتوی زیادتر جبو آستین کرنا برتکن جواکر لدجی بلوتگاه هم دکارم بیجن سپاس محمود هر ساوی سپاس مالا تابا بله وکی کومه آنی زمان نوخت بینی قاش کرد میگم هدیترا ترامپ و شارا کو پیک بی دجبر کو برنامه ترامپ ده اف هیه و به هفر رونن و هن تشتانی قاش بکن و ده هدیتنا هر دویان ده چه درکه و چه کری کردا ببیاوه و چه نقاش بکن ترامپ و سروکی دمکی سوریه يعني حتى انها انبجنا هفديتنا كنا برا احمد الشارع وريبريا امريكا ذات ترامب ماركو روبيو توم باراك يعني دنا برا وان دهاتي اكرن حتى انها تشتكي انبجن بخير جبوي قالي كرد ناتيه اللي جبركو اف جيفين اكي لوتكا ناتو هي وسوريا بخاجي نه يعني اندام ناتو هي بله يعني هفديتنا ترامب واحمد الشارع هاتنا ويا انقره برنامه ده بلان سازی ده هيتنا اويا هين ازبارم نزلاله ليه يعني جورا جهند بيجن زم برنامه ترامب ده يكون بشرر هفديتني بك يعني وصبر للدربة أوي للدربة في جفيني للدربة في جفيني çünkü جبركو سوريا نه اندام ناتوه للدربة في جفيني دبكو هي محتمل الشارع يوري أنقرة اي غازي كبينة كينغ غازي كبشاف بجي بي دويالي ده اوتنا لي جبنا ام بيجن تشتكو بدرباره اولهیا سوریه دا درباره دموکراتیک بنا سوریه دا درباره امبژن هفدیتنه یا جه پیمانه دنابرا هزن سوریه دموکراتیک و حکومت ناوندی ده دو evet da az bağırım ki tiştek be akaftan jî dibe ku di çarşıve peymana bistune sıbat edabe bistune çile edabe yani tiştê ku heta niha pêk hatine di derbarê em bêjin dîlên ku destê hikûmeta navendî dane demkî dane di derbarê koçberên ku ji serê Kaniyê Girêspî û Efrînê heta niha erê em dizanin ku kom bi kom ew çêbûne lê em dizanin ku hêna gelek kes jî nehatine bijî nebûne bixwe aniha wê veguhestina ji bona Girêspî problemek mezin e û ji bo wî ne amadekarî hatiye kirin ne birngew bi nesaziyek û em bêjin plansaziyek jî nehatiye kirin û di evê de jî sankî tiştê xuya dike hikûmeta demkî hinekî giran tev digere di wî derbarî de dibe ku di çarçoveya wê hevpeymanê de tiştê ku bicî tên û nayên û ji napêva wê bê çi bê kirin ez barim di wê çarçoveyê de jî wê hevdîtin çê bibe em mijar tê bîra wê nizam Trump ji İsraîlê re gotibû tu bela xwe ji Hizbullahê veke yani dest nedê ji Sûriyê de xwaz kiribû ku ew tevê lê vê şerê bibe li hember Hizbullahê ew şer bike heta şara jî dibiya bêdeng mabû ya tiştekî negotibû li hember vê îtimal heye ku ev ji bê rojevê û vê jî nîqaş bikin di navbera xwe de ku Sûriyeyê li hember Hizbullahê bikar bîne yani niha ji bo ku em bêjin daxwaz û teklîfa ku li Ehmed Eşşara were kirin ji aliyê Amerîkayê ve ji aliyê NATOyê ve ji aliyê İsraîlê ve em bêjin îtirazekî ez bixwe texmîn nakim ku îtiraz jê re çê bibe ji xwe hatina şara bixe şara kesekî ne nas kesekî tu kesê wî nas nedikir û di şevkê de biryar dan û ji hema ji Îdlibê derket û berê xwe da Şamê û hat û em bêjin bû berê bû em bêjin wekî kesekî erkdar raya der piştî wî jî hema meh neqediye jî bû serokkomarê Sûriyeyê ev bixwe jî bi hemû bi
ve piştgirî û alîkariya Amerîka bû bi plana Amerîka bû. Amerîka jî niha li şera bi çi çavê dinêre dibêje ku ez her tiştê li rojhilata navîn û li vê herêmê Ez karim ez bixwazim plan bikim ez dikarim pê bidim kirin ez barim Tamam. tiştê ku daxwaza jê were kirin jî ew ê li erdê nemîne yani. Tamam ev diyelim ki erdê nema. Tevlî şerê Hizbullahê bû. Kur jî parçayekê wê artêşin yani ji ber ku entegrasyon berdewam dike kur jî di nav de ne. Eger wisa be Kurdê çawa tev bigere bi Kurtasî. Ji ber ku Burada tamam. Şeyime de Bir bapırs. tişkinekat bejim. Mamose evkeke farka bejim. Şaraz bavarım lehember evke pozisyon nakre. Evet, ji ber ku hatana ne getiye. Hezavi iştine bakası yani. Hezavi iştine lehember evke bir tane bigre. Ev hezi an kapırtını. Ama sbiro be hezlar be karbe bekbine. Teşkinekat jibu Kurda kanci kêr ve de xêr jibu Kurdatne. Eğer bu gotnan bejim veka evka minihi o em bejin ki nûnerên sedegê û ya jî herema em bêjin rojava nûnerê wê û wezîrê karê derbayê Sûriyê gotum hûn ê bihevra gerem werin bihevra dahilê vê dirêvin evka minî li vê dirê civînê vê dirê wek wê ku bigotna li vir jî bigotna ki şara tibtinê na li batê ji mazlûma Abdî jî bi tara were ya em bêjin ki nûnerekî nêka Kurd were vê berê wê çay berê bigotna naberaman da dibe ki tekratikî deynin goş bu peşaroja Suriye ve Cunû wera vakirin çekli Kurdî bikîjin mafya me kar bu teşek serê bikine lê wisa xoya dike ki qancî ji bu Kurdatine vêçîn wisa xuya dike. Zor spas. Berê temaşevanên hêja di beşa yekem de me behsa civîna NATOyê kir ku li bendê sibê li Enqereyê bê darxistin û nûnerê serok û serokvezîrê sî û du welatan tê li vê civînê bibe me got gelo ev civînê ku têr darxistin wek civîna ewlekarî pênasê dikin ji bo Kurdan wê çi bîne û çir bibe me ne xweynî xweş kir. Ji Enqereyê jê mêvanê min hebû rojnamêvan Mahmud Altıntaş zor spas herbuha ji bo tevlîbûna te. Berê temaşevanê hêja em vê dira bi dawî dikin beşa yekemin di beşa duyem de em ê car di li vê dira li pêşberî we.